Bismillahirrahmanirrahim. Bînerê têja xoştevî ez Doktor Fersed Mer'î me. Em berdewamîn ser pêşkêşkirina bernameyê me Kurd û Îslam. Di vê xelekê de em dê behsî şexsiyekî Kurda keyn ku dibêjinê Ebûbekir El Xoşnawî El Şehrezûrî. Ev alimê Kurda an ev zanayê Kurda rolekê mezin heye dîrokê de ku ew Îslam geleka belav kirî li Cinûb Efrîqiya û kesê behsî wî nekiriye û vê gavê cêdaxê ye hizir dikin ku ew însanekî Turk e û jê derê Turka dibêjin ev e mirovekî Turk e û Kurdeta wî ji bîr dikin. Ev mirov e alimek bû gelekê mezin bû. Tebî dibêjinê Şarezor bes ew xelkê eşreta Xoşnaw e, eşreta Xoşnaw eşreteka bi nav û deng e ya mezin e ya bi hêz e ya bi quwet e. Dikevte Bakurê, bajêrê Heblêrê, mintaqa Şeqlawa heta tu çiye Ranya. Cihê wê ev e cihê tu ne ya bi nav û deng e. Rolekê mezinê hey. Ev e diyar tebî tu wextî de navê Xoşnaw gelek nebû, navê Şerezorê gelekê bi nav û deng e. Çend wîlayeteka Osmanî bû ya bi nav û deng piştî wîlayeta Mîsilê. Vija tê te xwend El Xeşnawî tesîfa luxewî ye El Şerezorî. Melike Elîzabeth, Melika Brîtanya gotî namek bo Melikê bo Sultanê Osmanî firê kir Ebdilezîzî sala 1860 zaynî gotê me hinde Musulman re'êtê min hên li Cinûb Efrîqiya vê gavê Cinûb Efrîqiya dewlet e ez hez kem tu zanayekî bo firê key yê hewe harîkariya wa biket û Îslamê nîşa wa bidet. Îna bextê istîşare kirî gotê alimekî Kurd heye li Anazolê dijît li Nîveka Anazolê dijît li wê rê em şên gazî kirê Melik Sultanî Ebdilezîzî got tu çi dibêjî heke ez te firêke me gotê tu emir dikey. Îna rabû gotê ez ê te firêke me Cunûb Efrîqê geleka dîr e û rabû li sefînekê siyar bû Stenbolê berif Cebel Tariq hat û rabû çû Liverpool li Brîtanya û ji li wê rê sefîneka dî siyar bû Muhît el Atlasî şeq kir heta gehişte Cape Town bajarekê bi nav û deng e dikevte Cunûb Efrîqê li ser Muhît El Atlasî û Muhît el Hindî çingî li wêrê her du muhît li wêrê digehne êk û li wêrê çû. Tabiî Kurd Şafiî mezheb in. Dewleta Osmanî mezhebê wê resmî mezhebê Henefî ye. Li wêrê êkemîn arîşe bûyî çêbû wextê diviya fetwa bidet an li wêrê fetwayê wî tabiî vê ser mezhebê Henefî bin bi îtîbar dewletê fire kirî ev xwe Şafiî ye. Ew mirovê li wêrê hatîn ew xelkê kîrê ne? Ew xelkê cizirêt Endonesî ne yanî Yê ji wêrê hatîn, yê ji Malîzya hatîn, yê ji Endonesya hatîn, yê ji Hindê hatîn. Baraptir ji wa Şafiî mezheb in. Piçekî arîşe bi wa çêbûn. Ev arîşe ewî çareser kirin û kitêbek jî bi wa çêkir ser fiqhî. Tiştekê mezin ewî kir, ewî êkemîn medrese, qutabxane çêkir ya afreta. Li Cinûb Efrîqya tu şê bêjî êkemîn qutabxana afreta ye ser nîtaqê Îslamê di cîhanê de. Evî zanayê Kurda çêkir li wêrê. û şolet mezin bo wa kirin. Yanî gelekê ev sala 1862 gihişte wêrê û xizmeta wa kir û caliya îslamî li wêrê gelek bi nav û deng ket û gelek hatine wêrê û îslam ger berbelav kir û fetwayê dirist dan û medrese çêkirin û qutabxane çêkirin û kurê wî jî mensib li wêrê wergirtin. Heta hinde kurê wî li Cinûb Efrîqiya bûne konsul û bûne sefîr li xêr welat yanî piştî kurê wî cîlê duwê û siyê hatî. Û me'lûmat û peywendî qet'e bûn gel dewleta Osmanî car car çingî geleka dîr e. Yanî heta peywendî mabûn wextê Sultan Ebdulhemîdî piştî hukm kirî sal 1876 heta 1909 ew tebî sal 1892 emrê Xwedê diket. Kurê tu vê dimayekê exleb bine Turk nizanin şiwa ve eslê wa Turk e nezanî ku Kurd in. Ewî loxetek nîşa we de gelekî muhîm e. Loxetek zimanek çê kir û xetek çê kir. Gotê el loxe zimanê Efrîkanî. Yanî ew loxet du sê loxeta çê kir. Nabeyna zimanê Erebî û zimanê Holandî û zimanê Îngilîzî. Ev zimane vê gavê bû zimanekî serekî li Cinûb Efrîqê heta vê gavê jî yê mayî. Kes nizand ku ev serkirdê Kurda eve ya nîşa we dayî. Û eve bû esas Ku vê gavê mezhebê an terîqa Sofiya Nexşebendî li li Endonesya û li wa erda belav bit bi rêka Kurda. Yanî peywendî çêbû nabeyna Kurda û Endonesya di kê re çêbû? Ew peywendî bi wasteyê Cunûb Efrîqiya çêbû. Yanî sekî Kurdek ji nêveka Anazolê biçit biçite Brîtanya û tu re biçe Cunûb Efrîqiya û peywendiyê bikete li gel Bisilmanêt Hindî û Bisilmanêt Malîzî û Bisilmanêt Endonesî ku wê gavê nav ev nave ne navê Endonesya nebû navê hinde navê dî bûn ev navê tu wa Cizîra û Endonesya li bin destê îstîmara Holandî bû. Û ewêrê jî her îstîmara Holandî bû, paşî kete bin destê îstîmara Brîtanî. Vêca ev mirovê hostayê şaraza, ev mirovê sa şaraza ku şiya kitêbekê çêket ser fiqhî, cem'eke di navbeyna fiqhê Henefî û fiqhê Şafiî, ka de arîşe bû çênebin. Çimkî ev xwe Şafiî ye, bes divêt fetwayê li det ser mezhebê Henefî da îşkal bû çênebin, çimkî dewletekî ye firekî mezhebê wê ye resmî mezhebê Henefî ye. Û gel wê qutabxane çêkirin û cami gelek ava kirin. Vê gavê jî cihê wî li Cape Town gelekê bi nav û deng e û gele navê wî hey. Vê dumahîkê ez dibêjim neviyê wî, nevî, nevî çirkê wî hatine Stenbolê û hikûmeta Tirkî gele terhîb pê kir û min dumahîkê zanî ku hindek ji wan hatine Hevlêrê paytextê Herêma Kurdistanê û îlana xwe kir ku ew xelkê vê deverê ne, ev e cihê fexr û şanazî ye ku bi kurdekî ev mesafeta hindî li qet'e kirbit û xizmeta Îslamê kirbit û xizmeta însaniyetê kirbit.